Futbolistên navdar êtima Trabzonsporê İbrahim Yattara çû serdana kursên sporê midyata navçeya Mêrdînê Yattara bi zarokan re sohbet kir. Bu an re wê nekişandin. İbrahim Yattara gogên îmzekirî diyarî zarokan kir. Futbolistê navdar li bal zarokan bû. Bi wan re sohbet kir û wê nekişandin. Gogên îmzekirî diyarê zarokan kir. Futbolistê navdar êtima Trabzonsporê İbrahim Yattara çû midyata navçeya Mêrdînê. Li navçeyê serdana Qaymakam Mehmet Kaya û şaredar Veysî Şahîn kir. Li ser mijara pêşxistina faaliyetên sporê yên navçeyê axivîn. Yattara dure çû kursên sporê yên zarokan. Bi wan re sohbet kir û wê nekişandin. İbrahim Yattara ji bo zarokan gogên îmzekirî diyarî kirin. هات مديات زاف كيف ما هات فورما دامه كيف زاروكا جهات يا ترى دم دياري كيف ما هات ما fotoğraf kışat ama paslaşmış binha. Ben gerçek Ez gelek keyf hoş bum. Ez zarokan pîroz dikim û ji bo vê organizasyonê jî spasarim. Ji bo camiaya sporê ya Mêrdînê înşallah bi fê debe. Ez cara pêşî hatim Mêrdînê. Gelek keyf hoş bum. Min ji gelê li vir gelek hez kir. Ez dixwazim dîsa werim. Mazın û piçûk bi hatina Yattara gelek kêfxweş bûn. Yattara anî ji bo spor okulê ji bo me pir rind çêbû, pir hereketlî derbas bû, pêxweş bûn. Yani inşallah ve devamı ve var inşallah. Yattara yani Türkiye neredeyse Türkiye hamazane Yattara bir futbolcu ki çava ya kanca bilindika meşhura. Av hat zaf kefamat kefa zaroka icad bir fotoğraf kişandın yani zaf çteki hoş bu. Futbolistê navdar İbrahim Yattara li navçeyê şûnwarên dîrokî geriya û ji navçeyê vegeriya. Li serê çayên bilind yên Dêrsimê